Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan tekez kir ku Tirkiye destgirtî Engo Bêkervedan namîne eger xalên wan yên çavdêriyê li devera Idlibê bên armanc kirin. Yan raserî her êrişekê ji aliyê rejîma Esed hatin û got ku ew ya pêwîst bikin. Erdogan tekez kir ku vekeşana Tirkiye ji xalên çavdêriyê niha tu gengeşetê de nîne û bal kişand ser wêyekê ku Tirkiye danûstandinan bi rejîma Esed re naka. Derbarê xalên çavdêriyên ku hejmara wan 12 xalin. Lê hevrêziya wan bêhtir bi Rûsyê re ya û bi awayekî biçûk bi Îranê re ya. Erdogan tekez kir ku Tirkiye ji destpêka krîza Sûriyê ve berevanî ber yekîtiya xaka Sûriyê de û li ser pêwîstiya destnîşankirina Sûriyan ji pêşeroja wan re kiriye. Ku niha kar ji bo pêkanîna Komîteya Destûrî tê. Lê rejim guh nade van xalan. Erdogan hoşdarî da derbarê bêzarkirin yan êrîşkirin li ser xalên çavdêriyên wan ku wê rewş ber bi aliyekî din vehara û ew wê demê wê bigavne nûra be. Erdogan tekez kir ku armanca wan ji xalên çavdêriyê ew alîkarî di parastina sivîlan de were kirin. Taybet ku rejim berdewam et bin pêkirinan da derbarê armanckirina sivîlan.